Zarokan, şehîdan, pêşmergehan em dê çi axivin dayê hemî cegera me hemî cegera me ya. Ema Erdogan xayinetiyê dike. Ê Erdogan neşê carî wê xayinetê keve du sala gotê bariş bariş em hane barişê me got belkî bête barişê. Hindî em saxin em gel Kurdê xwe na hindî em saxin em gel welatê xwe na hindî em saxin em gel pêşmergehê xwe na em gel yê seyê çol û çiyanên em gel Rojavayê ne dayê. Rojava înşallah tu cayî nakeve yê nakeve jî Kurd tu ca xilas nabe. Dinya bi yek jî Kurd xilas nabe înşallah. Û her daîm serketin ya Kurdan e. Rojavayê xwe ya AKP'ê dikit ya DAIŞ'ê dikit her zeman zulm e û her zeman qatlîam e hinde sal e ser Kurdan e xwe çi car ev zulme ser Kurda kêm nebûye. Belê gotinek me heye ji bo Kurda illeh bila Kurd bine êk ev şere jî bo me bû tiştek baş em Kurd hemî jî bûne êk çar parçeyê Kurdistanê hemî jî bûne êk her bijî bo Kurd û Kurdistanê. Ew qetlîam û hovane ya ser gelê me yê Kurd tê kirin em ê şermezar dikin. Bi rastî jî îro jî diyar bû pêwîstiya me bi tenê yekitiya Kurd heye. Çendîn salan e em dibêjin bijî biratiya gelan lê mixabin Rojavayê eşîretên Ereb pişme zivriyan û çûne kêleka rejîma Sûriyê. Daxwazî û hêvî û bangawaziya me ew e bo gelê Kurd bila bira pişta bira bigirît em teqez wî çaxê em ê ser biserkevin û hêviya me ew e jî Rojava nakeve, Rojava dê biserkeve û gelê Kurd dê bigehiye bigehîte heqê xwe yê rewa û em gelek gelek spasiya gelê me yê Kurd her parça dikin ku hemû gelê me serpêyan e. Ji bo we jî serkeftinê dixwazim hûn her hebin. Em dibêjin ku roja roj heta terorîstên ku duh ev şara rutba sere bi nêvî îşî çetesî îro ke çetên ku dewletê burjuvazî îro ke rutbeyê dane sere mili dibêjin em kirine cumhurbaşkanî. Halbuki ne cumhurbaşkanî ye serê îşî de ye serê El Nusra ye serê bütün örgütan heme ev e. Îro ke saz bavê wî jî bêdin em dest Rojavayê naberden. Rojava dê cihê xwe be, dê Kurdistan dê ava bitin. Her bijî Kurdistan, her bijî Rojava. Hindê rojekê damlekê xûna me hebe em yek in, em her çi parçe bûyne yek, ewa tiştekî gele baş bû, gele girîng bû bo me çêbû. Em wê qebûl nakin, em gel Rojava ne, em gel gerîlayê ne, em gel PYD'ê ne, em gel pêşmerga ne, em her çi parçe bûyne yek. Dewleta Tirka, dewleta Romê çi bêje, çi bike edî xilas bûye çoye, çi tişta em qebûl nakin. Cinozan neyête kuştin, ev qetlîam li nav Mislimanan tê rabî bariş ev kevîte dinyayê. Kurd hemî yek a, em edaletê dixwazin, em barişê dixwazin, em sewaşê naxwazin.